Erê cemaet Elî Teterê berz e, yê bêdeng e, yê dirûna li Dihûkê didan, li dewrûberê Dihûkê didan hema xwe deng jê nat, xwe newêrî dibavît. Bihêt bavî jî teb'an newêrî dibêjît ku heşd ha. Ne ew ne hizba wî qet newêrin behsê heşdê bikin, behsê Îranê bikin. Destê xedr û xiyanetê ma kî şeva xeddartir û xayintir heye. Nabêjin heşd destê xedr û xiyanetê hêrişê dikene ser me. Bibine zalam û bêjin heşde û em jî lê hêrişê kene heşdê. Hîn bû çî naçine heşdê? Hîn bû çî naçin? Ha? An hîn bes bû bû xelkê xwe yê zîrek in. Ew quweta ha hingî beriya çalakvanê Şêladizê hema wê bibene heşdê bes e. Bes hîn newerin hîn ceban in ew ew hêz û ew quwet û ew çek hemiyê hey bes bû hindê da xelkê xwe pê bitirsînin. Bes ew ê dirûna tîne hindaf serê hewa, ew ê saroxa lava der hîne wêne ku navê wa jî bînin. Elî Teter dê were Elî Teter parêzgar xwedanê qat û rîbata. Dê were dê were bave bêje bo xelkê diyar ke bes çi qat biye li dûkê çi biye ji ber çi ye kê we diket dê hîn çi kin amojgariyekê bide tiştekî bike hereşekê bike hereşekê. Çi neke bes hema hereşekê bike bije em jî dê wikeyne ha. Hey lazim. Ya çi lê bike serokê te merceê te neverî di mala xwe binvît. Her wê di mala yekî ve. Ere wala. Tirsinok, ceban. Bes bu xelkê xwe zîrekin. Bes bu xelkê xwe.